Vê ayetê de xortên delal ez dixwazim vê ji we re bêjim. Heya xwe ji îmanê ye. Ev keçika wextê diçê bal Seydina Mûsa aleyhisselam ji bo xebera bavê jê re bişiyêne, ji bavê min te dixwazê. Bi heya re diçê. Wextê di rê de çê fihêtî bi lîbasekî munasib, cilekî munasib û bi fihêtî bi ser Seydina Mûsa aleyhisselam de çê. Ne weke ev keçikên ha ji bo xelk we biecibêne rabin cilê qetehay yan jî cilê ne munasib li xwe bikin ji bo bes hema çavê xelkê lê bê. Ne wilo bû. Û heya dimeşî ne ku heya avêt bû wela ka ez ê pê re kenim yan jî ez ê çava jê re dim. Va musîbetên ha pê ber çavê xwe dibînin. Ne wilo. Yan di va muselselê ji me re dine xuyakirin ku wela mujtema halo ya. Ji ku halo ya? Mujtema tişta îro yê wextê bela dikin dixwazin mujtema bi wî şiklî be. Ne ku mujtema wilo ya. Hîç mujtemeyê me wilo haşey hizûra we. Hîç mujtemeyê me wilo feltana. Sedî na ji hezarî nabe yek. Vêca ev keçik heya fihêtî tişta însan xweşik dike fihêtiya wî ye. Ji kurik keçik ferq nake. Yanî keçik bila xecûl bê û xort bila filitî bê em ne wê dibêjin. Na. Her du terefa ve însan hidûdê wî hebin. Ev heya ez dibêjim ne mana wê ku yekî xwe veşêrê û xwe biguvêşê û xwe feqîr bike. Ne wê dibêjim. Heya bi mana hidûdê xwe nas bike ji terefê yanî keşab, kexort hidûdê xwe nas bike.